Li navçeya Geverê ya Culemêrkê sermaya zivistanê jiyan rawestandiye. Lê ev sermaya dijwar ji bo hinek welatiyan bûye deriyê debarê. Çemê Zapê yê ku rûyê wê bi cemed girtiye van rojan mazûvaniya nêçîrvanên masiyan dike. Ewde heme cemede ye win bînin ha. Hemiyê pê baltan deşkîne. Welatiyên gundên derdorê û ji navendê tên bi tawiran û balteyan cemedê dişkînin û tora xwe berdene awa sar. Em hatine lê masyan girin. Em masiyekeka kêşin keyfa me gele tê. Em cemedê pê balte dişkînin, pê tayan dişkînin. Hew he bê mena pêcekî we dikin tûrê xwe dibene tê de derdikevîtin masî. Zistan daha xweştir e. Masiya zapê gelek xweş e. Em bene mal de jî çêdikin bêhn çinî ne. Bêhna qet çinî ne hin xweş e bê hesab. Tamayê jî xweş e. Yanî bi hendê ez têm el. Özellikle ez zistanê têm. Dema ku tor bin avê de ne, nêçîrvan ji bo bin sermayê de neqerisin li qiraxa çem agir tevken. Di nav dikela agir de çavê wan li ser awa sar e. Aha konê to hewa diken torê me yê tê de aha aha hene ha torê me yê lê ye de niha. Hene şi. Ya Allah bismillah nasîb Xweda. Bê naza kêşe kêşe maşallah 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 maşallah. Piştî bêhnekî dirêj dema ku tor tên kêşandin carinan bi masî tijin e carinan jî vala ne. Ka kêşe bavê me. Maşallah ka ketê de. Lê dîsa jî ew têkoşîn ji sibê heta êwarê berdewam dike. Di nav sersaxiya zivistanê de germahiya agir û hêviya nêçîrê jiyana li ser çemê Zapê zêndî dihêle. Sermaya Zapê her çendî dijwar be jî germahiya agir û hêviya nanê helal wan nêçîrvanan li ser pêyan dihêle. Îro li vir me ne tenê nêçîra masyan, me şahidiya Têkoşîna li dijî xwezayî û dastanekê kedî kir. Senar Salih Gewer.